Belavbûna vayrûsê korona li welatên cîhanî ziyaneka mezin ya giyanî û aborî bi dîv xwe de îna û kargeh û pîşesazî û velivîna jiyanê bi temamî ragirt. Eve jî bû hokar bi giştî şarezayên biwarê jîngehê amajê bi paqijkirina hewa û ax û avên cîhanê bikin. Şarezayên jîngehê li Dihokê jî behs li paqijiya jîngeha wê dikin piştî hatina vayrûsê korona. Divê hikûmet bi cidî li ser vî mewzûê birawestît. Bi sehketê çend kartêkirina jîngehê ya paqij, kartêkirina li sexlemî û şiyanên mirovî kir, mirov ev teqnîzî heyvekê ya li mal hind bêzar û bê aciz nebû. Eger ew jîngeha wî ya paqij bû, dayê de bej dergehê xwe, hewşa xwe bi xwe dide hewayekê paqij. Berî nûke me digot Duhok metirsiyê de xastin devera Zirka û hewşkê û wê menteqê ji ber kaşê. Vê gavê heke te pisyara wan bikê vê vê heyvê li mal murtah bû li mala xwe. Vê tasawirê bike ev mala wî nêzîka cada am û Duhok jî wez'ê wê yê cografî û yê jeolojî wez'eke ku li vî rexî çiya ye li vî rexî çiya ew hewayê tê dî giran bû dihate xarê duwemîn oksînê karbonê û neteratê tên neterat in ev ê ku xazê dikujek in. Kujek çawa ne? Û ev e tesîrê evan xazata tesîrê li cîhaz tenefusî dikir yanî ku endamê henasê wek ku dibêjinî. Berî hatina vayrûsê koronayê rêkxirawên taybet bi jîngehê ve, diyar kiribû Dihok êk ji wan bajêrên pîsên cîhanî ye. Eve jî ji ber hebûna zêdetir ji 200 kargehên pîşesazî û palawtgehên neyasayiyên naftê. Belê du sê careka bi zaf hatine kirin ku ev mesfa bêne daxistin. Berî nûke ku biryara Encûmenê Wezîran bû ku berî hikûmeta nûke bûye, biryar derketiye ku pêtivî ba ew mesfa yan ew palawgeh bibane qepatkirin. Cihê daxê bû hingê nehate qepatkirin. Berî fetrekî jî dîsa em bêjîn bi zaveka baş hate kirin ku bo mawekê hate qepatkirin dîsa hatine vekirin û şolê xwe kir. Ez bêjim baştirîn delîve ye. Xelkek bizanit û bi taybet heke ez behsî hikûmetê bikim ku bizanitin delîveka baş e em bişên pêngavit baş bavên. Zêdetir ji 50 palawtgehên neyasayiyên naftê li devera Kaşê bibûne hokarê pîsbûna jîngeha Duhokê. Ew palawtgehên ku biryar bû bihêne dayêxistin lê çi desthilat nebûn ewan palawtgehan dayêxîtin û bûye sebebê pîsbûna jîngeha parêzgeha Duhokê, evroke bi hatina vayrûsê koronayê ew palawtgehe hatîne dayêxistin û parêzgeha Duhokê jî bûye paqijtirîn jîngeh. Li gorî gotina berpirsê jîngeha parêzgeha Duhokê, eger ew palawtgehe bihêne dayêxistin yan jî rêkxistin bû bihête kirin, Jîngeha Duhokê di her hosa paqiş mînîtin. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.